Silav ji we re guhdar û bînerê Radwa Dengê Çira Şingal. Îro li Geliyê Kersê çarşema Nîsanê sersala Êzidiya di virê tê pîrozîkirin. Di serî de çarşema Nîsanê sersala Êzidiya em li we teva pîrozî dikin. Em ê niha jî di vê derê ev Merasîma ji bo pîrozkirina çarşema Nîsanê em ê gerin û nêrînên xelkê xwe girîn vê derê. Nêrînên wan derbarî vê rojê de çarşema Nîsanê çi ne, kêfxweşiyên wan çi ne îro kerem kin bi me re bin. A civaka demokratîk. Merheba çawanî? Merheba ser çavê me hatî pêkanîn. Em Îda Êzidiya sersala Êzidiya li we pîrozî dikin. Em jî Îda Êzîdxanê hemûyê pîroz dikin. Bi rastî îdeke pîroz e, Îda Nîsanê. Çarşema Nîsanê me dibêjin çarşema serê salê îdeke pîroz e û em jî Îda Êzîdî hemûyê pîroz dikin û bi rastî îdeke xweş e û xweş derbas dibe û mala Xwedê ava tifaq e û qenc e gelek baş derbas dibe. Em jî Îda Êzîdxanê hemûyê pîroz dikin. Îro tê cilên Êzidiyaka hatî vê derê ev cil çendî ji me re muhîm in taybet ê sersalên me eyd û sersalên me bi cilên wisa derkevin. Belê bi rastî jî ev cil û bergên Êzidiya dikevnin çand û huner û çanda Êzidiya ev cil û berg in û kuma û çalik û keras û ev mesela ev cil û bergên Êzidiya dikevnin vêca heqê heq li ser Êzidiya hemû heye îda Çarşema serê sala Êzidiya ev cil û bergê pîroz dibijon xweşik weke gotî bêne vê deşnê û vê îdê şêvîdar mij Xwedê her Êzidiyên me bi ser ketî bin û hûn jî ser çava hatin û îda Êzidiya hemû dubare pîroz dikin. Belê em pirsekê ser navê vê îdê ji te bikin. Heke xelkê me gelek jê dibêjin Çarşema Sor. Ev çi qasî dirist e? Mahna sorê di vê îdê de çi ye? Gelo Çarşema Sor e ya sersala Êzidiya ye? Belê ser çava xweş pirsyar e. Bi rastî jî ev çarşema bêjin çarşema serê salê. Çarşema Nîsanê çarşema sersala Êzidiya ye. Ew rengê heger bêjin çarşema sor te dîtiye hêka sorê dikin cil û bergên ez bêjim kulîngên Nîsanê ne. Ev wê wê terîqê dibêjin çarşema sor. Ew ji ber renga ye. Renge rengê sor û zer û kesk û ew te dîtê dikevine vê vê îdê de dibêjin çarşema sor. Ew esiltiya wê çarşema Nîsanê sersala Êzidiya ye. Belê belê saet xweş. Saet xweş ser çava hatin. Xêr û silamet. Gelek spas. Merhaba çawanî? Merahib ser çava. Îda çarşema Nîsanê sersala Êzidiya min di we pîrozî dikin. Em li te û miletê xwe Êzidî hemû pîrozî dikin. Sax bî. Navê te çi bû? Behîcan. Behîca ser çava. Tu ji kê derê hatî? Guhber. Belê ser çava. Îro bi selkika hêka ve te hatî vê derê hêkên kesk û sor û te xemilandîne. Di vê îdê de rîsala te çi ye? Xwedê rîsala min ji miletê me Êzidî hemiya re, Xwedê hemiya bisitirîne û ji qeda û bela û vî şerî. Belê. Û îda da ku bavê xwe pîroz dikim ya miletê xwe hemû. Te ev cilkên Êzidiya ve îro hatî. Ev cilik çendî ji me re muhîm in? Xwedê ev cilik serferaziya me Êzidiya ye. Şerefa me Êzidiya ye. Belê. Erê. Belê em bi hêkanê jî bikin berî tu çî. Tamam. Ez jê fêm nakim kî jê diqewîne. Ne wisa yê dengê wan stûr bê zêdetir qewîne. Xwedê dibêjim bêje nêzim. Ez bar kim ev qewî bê ka vê. Van jî bidine te. Na sabrî. Merhaba çawanî? Sağ ol, spas îda we pîrozî bê bi serî. Serçava Navê te bixêr? An di Casim Nasir. Serçava. Tu ji kê derê hatî vê îdê pîrozî kê? Malî em xanî ne bes ku dom sîbayî ne. Belê. Sîba şêxe te te hatî vir îdê pîrozî bikî. Rast e. Saet xweş rêyeka dûr e jî te daye ber xwe. Ma dîsa jî îd hêja ye. Ay wela îd hêja ye yani xwe em bên vê dirê jî yani keç ku şebabên me hemû ew cilê spî wan jî hatîne xweş e yani îdeke xweş e. Hatîne em îda çend miletê Êzidî hemû vê têk de jî pîrozî dikin. Belê di vê îdê de rîsala te çi ye? Em bêjin ser tifaqa Êzidiya re. Êzidî careka dît vê dirê heke ser axa xwe ne îda xwe pîrozî dikin. Xwedê yani em dixwazin yani herdîm herdîm yani wisa miletê Êzidî çend hemû lê kom bû yani gelekî kêfxweş in heke çend miletê Êzidî çend hemû ku vê dirê lê kom bû yani min bawer e ji Kurdistanê ji çend welata hemû ku hatîne vê dirê. Xwe yani ez ez dixwazim yani dîm û dîm xwe hî saleke dîtir xwe xweştir wisa lê kom bibin û bîtir jî. Ser tifaqa Êzidiya re di vê îdê de rîsala te çi ye? Yani xwe yani ji me de heta kî miletê Êzidî nebiye dest nikarin şekî bikin. Ji xwe em hem dixwazin miletê Êzidî çend hemû biye destek yani dankî cejn û wê duan çend hemû vêk re bin. Saet xweş. Xweştir. Spasiya qinatê we jî dikin û gelekî jî îda we pîroz bê. Evla ji bavê mixarî ji bavê nejbirê ji bavê mixariya ji bavê nejbirê xîvet û çadirê xwe vekirina lalî kenda şewitî Eyla doz mamê gorê devê firê Gelî baya gezînan û heydera hesenan û zî bikan birdêsiya Ez li bextê navê Xwedê we dema tiloma Ji bar gula don mamê nekan Bar û guleka bahr û dangilî ser derman û şewat Lêdana nav û nav xêla ji barê oso Kuştine swarê wadîne takê tinê li min re binê Xobana girokê xelas kiribû bal şeqa şîrê zîvî Xediman û hetalekî xwe bana qibûra werwerê. Heke min bala xwe da li esirê dê vera berê çerdara ji bavê min da min xwe bana bajarê Esnawirê. Heyla doz mamê gorê jê bara xwe gunda da van bila nijay mala bavê Fadilê. Evdal, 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 evdal. Ez li xebra bina dayê dinê me dor mamê gorê. Belê bînerê hêja gropeke rizma û çêkirinê ji wargeha penaberan a Şehîd Rostem Cûdî ya Mexmûr hatîne û jî beşdarî çalekiya çarşema Nîsanê sersala Êzidiya bûne. Niha jî em ba yek ji wan risaman e, Risam Mircan. Çawanî başî? Serçava, reşava. Sax bî. Em xêrhatina we dikîn. Heke ji Mexmûr hûn hatîne vê derê em pêk re vê îdê pîrozî dikîn em kêfxweş bîn. Gelek spas serî de. Yanî ev cejn cejnekî ye, cejna sersala Nîsanê em jî li we pîroz dikîn ser navê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî. Em her sal vê pîrozbahiyê pîroz dikîn yanî em tabloyên xwe pêşkêş dikîn em hewl didîn yanî hunerê xwe pêşkêş bikin. Di vir de jî îro em li vê derê li Şengalê li gel we yanî me xwest em vê sersalê li gel we pîroz yanî bikin ev Kêfxweşiya we bibin şahidê vê kêfxweşiyê. Belê. Ev cara yekê tî Şingal? Belê. Belê. Te Şingal çawa dît civaka Êzidî? Civakek mêvanperwer, civakek yanî bi coş e, bi kêfxweş e. Yanî her aliyekî wê wê cuda yanî. Belê. Niha jî îro em 20 tabloya tevlî vê sersalê bûne û em vê sersalê tevayî Êzidiyan pîroz dikin. Belê. Îro jî te cilên spî yên Êzidiya hatî beşdarî pîrozbahiyê bûyî. Te van cila çawa dibînî? Çima taybet ev cil te hilbijartin îro bêyî vir? Yanî ji xwe rast e yanî belkî ez ne Êzidî bim bes ev taybet. Dema me ma fêrê dikît em hotînê bi civakek cudo da. Belkî yanî min ji xwest ev bibim yanî piştgiriya we bikin. Yanî ev cil ji bo min taybet e rastî. Belê belê saet xweş serketinê ji te re dixwazin. Careka dijî bi xêr hatina te dikin ser çava. Xêr bimînin gelek spas. Merhaba çawanî? Ser çavam xêr hatin. Sax bî. Çarşema Nîsanê sersala Êzîdiya min li we pîrozî dikin. Em jî wisa li we pîrozî dikin û hemû Êzîdxane pîrozî dikin û her yekî vê çarşemê çêka min hemû pîrozî dikin seranserî cîhanê. Belê. Me dê tu ji me re ser van cila bipeyivî berî hemû. Bi rastî cilê me meselen cilekê dikevnin me dê meselen cîlê me şebabê me keçikên me Meselen wextê rojeka wisa meselen miqedis bê wisa nefsa çarşema sor rojeka wisa ez ji me te salê carekê bê me dê meselen cîlê me nû jî cilê me winda nekin yanî ew jî çend bikaribin îjdala meselen cilekî dîtirê renge reng li ber xwe kin cilê me bidin xweyakirin yanî her kes cilê me bibîne. Belê ew rengê me em bêjin cilê me yên spî yên êzidiyatiyê çendî ji me re girîng in muhîm in. Wela tiştekî wek ez bijme te li pîş xwarin û vexwarina mirov e. Yanî tiştekî wisan kirê miqedis e. Yanî nayê nayê yanî mirov nehêlibê bê ji bîrakirin. Mirov van cila winda neke. Yanî bi hezarê sala nehatine windakirin yanî nû me navê bên windakirin. Ya meselen cîlê me nû tê şebabên me keçikên me yanî karibin hî bîtir rê û rismên me de van cila li ber xwe kin. Belê. Îro ser çarşema Nîsanê re tiştî dibêjî xelkê me ka hatîne li vir kom bûne, hatîne li vir îdê pîrozî bikin. Rastî em îda hema yek bi yek pîrozî dikin. Her yekî hadir bû li vê derê, her yekî nikaribî vê vê derê. Em îda hema yek bi yek pîrozî dikin. Belê, saet xweş spas. Wî ser çavan. Ser çavan. Belê bînerê hêja ji pîrozbahiya çarşema Nîsanê ya Geliyê Kersê em bi we re bûn. Di vê derê pîrozbahî bi peyama bi govendê bi strana hate derbaskirin. Me nêrînên xelkê xwe jî girtin û ji we re parve kirin. Heta dosyeka dê û careka dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.